سرکردەیەکێ ئەنجومەنا نیشتیمانیا کورد لە سووریە دەبێژە ڕەوشە سیاسیە ڕۆژاوای کوردستانê nearame û divê peyedê û rêveberiya xwe hin biryarên ku derxistî rawastîne da ku rewşa siyasiya li Rojavayê Kurdistanê aram bibe û rêkeftina dihokê were cîbecî kirin. Rêkxerê Partiya Çaksaziya Kurd li Sûriyê û endamê serokatiya Enekesê Fesal Yusuf ji arkêre ragihand ji bo ku arîşe û nakokiyên di navbera Enekesê û Tevdemê de çareser bibin, divê destpêkê atmosfera siyasî aram û nerim bibe. Fesal Yusuf qesta xwe ji arambûna rewşa siyasî wiha anî ziman. Divê destpêkê leşkeriya bi zorê were rawestandin û girtiyên siyasî bêne berdan û sîstema perwerdeyê jî werê guhertin. Duh jî şandeka Ewropî bi mebesta li hevhatina aliyên nakok êne Rojavayê Kurdistanê bê rayedarên Enekesê re rûniştin. Li ser wê hevdîtinê jî Fesal Yusuf got me di civînê de li ser wê yekê tekez kir got divê hevkariyeka rast di navbera Enekesê û Tevdem de pêk were. Her wiha her du alî bi avakirina Sûriyeke Demokratîkê girêdayî bin ku mafê gelek Kurd ê tê de were parastin. Wî rayedarê Enekesê anî ziman ku eger aliyên beramber rêkeftina dihokê bi cih bîne ew dê tevliyê rêveberiya xwe ser bibin. Ji alîkî din ve Neşatzaza endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye dibêje Encumena Kurdî niha tuniyeta wê tune ye ku tevliyê rêveberiya xwe ser bibe. Lê divê niha karê ji bo cîbecîkirina peymanên li gel Tevdemê îmzekirî bikin û got divê rêveberiya xwe ser karê ji bo milet bike û divê berfireh û aktîv bibe û pirsa tevlîbûna me jê re li serê cîbecîkirina peymanên berê yêne di navbera me û Tevdemê de maye. Enekesê û Tevdemê roja 22 Cotmeha par li bajarê Duhokê û di bên çavdêriya Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî de rêkeftinek îmzekiribûn ku wekû rêkeftina Duhokê hatibû naskirin. Li gor wê rêkeftinê divê hêzeke leşkeriya hevbeşê were avakirin. Her wiha tevahiya hêzên siyasî dibin navê lêvegera siyasî de kom bibin.